Bînerê Têja Xweş TV silavê Xwedê li hewa bin. Roj bo rojê bihayê kelûpelên xwarinê û sotemeniyê di bazarî de bilind bît. Hawkêşek jî heye ku şilayekî gîrobûna mûçeyê û nebûna karî ye û şilayekê dîtir jî bilindbûna bazarî ye. Nebûna hevsengiyê di vê hawkêşê de çend karîgerî li ser jiyara hevwelatiyan dirust kiriye. Di gel me de bin û bername ev car e. Nîskê pizarekê bûn zerfkê va. Ez rojê çûme yekî ey ku rib'e va bo boçî got ev e sîstem e. 29 sal e 30 sal e me kurdî nîkir û em hatine vel Îranê û derbeder û xulî bi serî me çi xweşî nedîtin. Heta vê gaveş me her xweşî nedîtîne. Bab û bapîrên me digotî dê çê bîtin heta no ke her yê dibêjin dê çê bîtin. Tişt çê nebûye. Ez hemal im Seydo. Ha? Yênîge sed kîlo xwede êkonî va dene me. Êkonî va wella. Mam tu yê baş î? Elhemdulillah Xwedê ji te razî. Hûn çawan in baş in? Yere bi xêrayî ser çavan. Mam em behsê wez'î bikin û ke rewşa xelkî çawa ye yanî behsê giraniyê gele tê te kirin. Xelk behsên dê diket ku hemî tiştê giran bûye yanî eger demekî de ku mûçe zîbzî nahêne dan û delîvên karî nînin xelkî şûl nîne bi xwe biket. Yanî ev tişte hind giran bibî dê çawa alem îdara xwe ket? Xweda me Rebbil Alemîn debar e. Eku bi Xweda yekî li hemî tiştê giran bû sîka da. Xweda ço min de garisî da bû bilbila kirin bawer bike garis cê giran bû wê bilbila. Tere sîkê bîne alem nîne sîkê. Kes nakir bi Xweda hetkê pênc sê kes qurmiçan kire berîke Xweda. Ma di çi erzaq giran bû, zeyt giran bû, panzîn giran bû. Hemî tiştê giran bûn. Her me wisa dîtî. Xwedê salê berayê Xwedê dexil me kir ferdê arî. Bawer ke li vî cisrê kevin 500 dînara min ferde ariyê kir. Hinga ve hereket. Xwedê hem herekê evî dî bû. Ya Kurdî wextî bele. Erê wallah. Yani careka dî em bijîn careka dî wavê me zivrî ser wî. Erê wallah her şî berayê berayê jî giran bûn. Xwedê ez ê çûya Tirkiyê arê bin ark ev bin aşî dike bi xwe teneke dan 25 dînara. Ev bi hingî hosa bû. Noke jî giran bû. Bes mam hingî hisar bû noke hisar û tişt ser me nîne yanî bo çi her tişt giran bît bo çi mide bo mide dê bîne tişt giran bû. Ew ew tacir in. Ka vica bila bila berpirs lê bigerin ka çend mexzena vene çend mexzenê tu xwe ev dî kirîne tişî kirîne. Hawa zirofeke wisa dem dene aleme bi giranî. Ma wî şengî were vekirîne. Ma nişmêje kire ev heyveke du ye sê ye yekî re tu wan mexzena ve. Bila bîne tewzî ken bo çina tewzî ken. Ma ma çêdbit tu meselen sîsteme nîskê pizarekê bûn zerfkê wa. Ez rojê çûme yekî re ey ku rib'e va bo bo çî got ev e sîstem e. Bêjîn yanî bo çi em her her mide bo mide tişt dê giran bêtin yanî eger çi ev dîtina hewa yanî ev e tacirin îstixlal dikin yan çi? Xwedê tacirin ewelen û ev şere jî tesîr me kiriye Kuranya û Rûsî wara tesîra vê çimkî exlebê Zîraetê, dexlî, ma dexlî, ev zeyt hemî ji Kuranya tê. Xwe asinê me jî ji wara tê. Ev deka Kuranya gele tesîr alemê kir ne bes me. Alemê jî kir. Yani kewate her tiştekî li her li her cihekê dinyayê biqewimî dê tesîrê li me ketin. Erê ma ne hemî dijminê me ne. Xwedê dormandor dijmin e. Nebêje ev e filan ev e. Xwedê yekî Kurd nevên. Ew Kurd bi xwe çi neken, kes me çi naket. Kurda tiştek bi xwe kirî yanî bo çi em hemî tiştê me ji derve tê. Me çi kiriye? De bila ez da bi te bêjim here na berwariya. Ma nevêt mihendisek bê zîraê baba vet kir pîvazê tê ev erdê hewe. Pitatê lê nede. Ka kadirê me, ka dermanê me, ka tiştên me. Dere sevide bar xwe dua kire me sibek nekir. Me bahîvek neyna. Man hema vêt kadrê zîraî hebe seyda zîraa çi bû me diketin. Bila bêt zîraa baba ve zeviya filan kese were bira eve kêri sêvê nayet. Eve kir hermî ketit, eve kir nîne ew. Herekê şem daira xwarin ta xwarin. Yani kewate zîraa û sînaa me nîne. Me çi tiştekî nîne ku em. Ku hebin ya kêm e. Ma di bo çi ye ferce temate û sêv û pirteqal ji Tirkan ji Îranê ên yanî. Ma me nîne. Eve diyala beqoba ni melaîna darê pirteqala wa tişta hinarê ten tiştên me tiştên. Ma ne navêtîne ev jî zîraiye dexlê vêrê ka. Ka tiştê vêrê. Nîne felah demirand. Felahî çû ket yê tê te vêrê bacanê te pizarekê ye sindoqê. Badeya wê dî pizareke nû ke virrena wê çû ket. Felahê vêrê ne mecbûr e çû ket hema be teba wî mînitin. Mam em bijîn heke ratib texîr bibin û şûl jî di sîkê de nebît, bazarê lawaz bîtin yanî xelk çawa îdara xwe biketin û ev tişte jî her giran bibît. Înşallah ji demê hindî dê giran bit. Pa sibayê dê beşin sibayê Newroz em dê çîne zawî te. Tu ba Xweda alemê çawa dê çitin. Ba çi em yayî hey. Xwedê feqîrî nîne. Ez min bawer ke, bawer ke her wext destî ka cilka bo Newroz alema kir. Feqîrî nîne ez bin. Madem dilê mirovî biçekê xweş bitin, dibên siba hefle Newroz dê çine Newrozê. Xwedê sarenamî te dihokê de. Hemî dê çine Newrozê. Me feqîr nînin? Na, yê teng kêm. Çayê bo çi me nînin? Ev awarê hatîne vara, ji Mîsilê, ji hemî erdayê hatîne Dihok, Erbîlê, Silêmaniyê hemî hatîn. Êkcar wan mala alemê xirab kir. Dê çe camê yê digerîn parayê. Babulla ev eşî xelkê varayîne got ne. Heku ne bar nekem hebit. Seda êk tê nebitin. Xwedê qeweta te bijîn hîn vêrê çi şûl dikin, çi heye çi şûl. Şûlê şikandinê dikin, xirabkirinê amiliyê, kirêkarîn. Belê. Şûlê çawa ye? Şûl heye nîne? Xwedê şûl hema li hemî erdan e. Me eger şûl nebe tema li hemî erdan nîne. Nîne şûl. Xwedê şûl gelekê kêm e, zeîf e. Piştî ev Sûriye hatîn û ev Ewîdiya hatîn rastî gelek tesîrê li me kir. Eh. Gel hindê ku şûl nîne tiştê giran e roj bi roj em ê dibînin tiştê giran bêt yanî ev e bo xelkî dest detin bo te dest detin ku tu tiştê tiştî giran kirî û pare jî nebît şûl nebît. Xwedê hema îdara rojane ye ema em çîne şûlî me heye ne çîne şûlî em dîv ev îmkaniyetê xwe em diqetînîn elhemdulillah bes pa kêm e gelek tişt jî ke giran e. Belê. Tişt sîkê de çawa ye? Yanî çi tişt hemî tişt giran bûye behsê te kirin yan çawa ye? Neçûme sîkê de pisyar neke bes pa alema dibêje tiştê giran bûyî we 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 diyare ev aleme dibêje giran bû diyare giran bûyî. Belê. Çi giran bûye? Xwedê dibêjin zeyta giran bûyî, donê giran bûyî, erzaqê giran bûyî. Bes pa dibînim yanî er sîkya tijî erzaq e yanî qepat e. Çi erdê bi çi erzaqê mişe ye. Bo çi giran bû em nizanîn. Yanî bo çi min de bo min de dê bijî panzîn giran bû, sitamanê giran bû, tişt erzaq giran bû eger çi şe bidîtina te? Bi Xwedê ez nizanim. Panzînê we wî dê ez va tiştan nizanim. Bes misewere ne çimkî ma mirov nizanî. Bes pa diyar e li xwarê giran bi li vêrê giran bît em çi jê nizanî panzînê. Bes pa dibêjim panzîn rojane ya giran bit. Ev rike jî got ya şim ve çûye hezarek hezarek û ribek nizanim. Alema dibêjît. Bes erzaq bo çi giran bît? Yanî her roj dibînî hindek çû ser giran bît. Hemî tişte erzaq her zaq hemî yê giran bû yanî taybetî zê. Xwedê panoza pa we diyar e diyar e erzaq na ji ber hindê ka cîhanî welê tê Tirkî welê hatiye em nizanî. Belê. Bo xelkê feqîr dest dedin ku wisa tişt giran bibît. Taybetî em ê berev heyva Remezanê ve tişt. Xwedê mirov mala kesê nizanîtin kesê halê kes herêk halê xwe dizanît. Rastî em te'da mîdara xwe dikeyn. Kirêkariyê û amiliyê û Rojane em ê rotîl neşûn heta bes rizqekî bo eyalê xwe peyda dikin. Bes elhemdulillah yanî her îdare têt. Dîtina te eger di çareserî de bine çi? Eger her tişt wisa giran bi dê alem şit îdara xwe ket yan çareserî çi ye? Xwedê çareserî ma dê çi bit? Hemal cîhanê xirê wisa ye. Hemal hemî erda nexweş ye û tengavî ye hemal hemî erda. Yanî tiştê me ji derve tê tlewa giran bît. Xwedê pa wisa diyar e. Bija em nizanîn ser gumirkan e ser va tiştan e em nizanîn. Bes pa em zanîn tişt yanî sîkê de giran e ne wekî berî nike ye. Tu li vêrê di bazarê de çi şûl dikey? Şewlê te çi ye? Karê te çi ye? Wellahî bira ez bi erebanê hemaliyê dikem, pişteş hemaliyê dikem. Gînî ke di van dikandara di beyne tebeqa yekê û duwê û sêyê. Belê. Yanî tu îdara xwe dikey bi vî şûlê nû ke yan şûl heye nîne çawa ye? Xwedê şûl nîne, îdareş nîye, îdare pê nayê te kirin, bes çêtir e li betaliyê. Mirov yê diqetînîtin. Erê bi Xwedê. Nexwe şûl gelek o kêm e. Bijîn tiştê giran e yan jî şûl nîne, pare nahê, çawa ye? Xwedê Seydo tiştî şê giran e, pareyê hey bes pareyê nayê te sîkê de nexwe pareyê hey. Pareyê zûr e. Bes bo feqîr û parê niye. Ew pare li kîrê li dev kê? Xwedê yê di dev berpirsa. Dev berpirsa, dev mesûla. Wereqa dolarî bi 120 ta bo gînêkê me bi 1500 ta bo me dibere tebeqa duê û tebeqa sê. Iştinî di gîn wereqa dolarî bi 148 ta 147 ta gînêkê me her bi hezar e tiştê nisbet şûlê me ferq nekiriye. Ticaret hemiya ferq kirî şûlê me her iştî xwe. Erê wala. Boçî bo feqîrî nîne? Boçî pare û pare bo feqîrî nîne? Boçî meselen tişt bo feqîriyê giran e? Xwedê ma Seyda eveş her rexê zengîn û ber berpiso ye. Ev ticarete xir ya berpiso ye. Şûlîş her yê wa ye. Di her hosa giranî bîtin. 29 sal e, 30 sal e me kurdînî kir û em hatîne vel Îranê û derbeder û xulî bi serî me çi xweşî nedîtin. Heta vê gaveş me her xweşî nedîtîne. Bab û bapîrê me digotî dê çê bîtin heta no ke her yê dibêjin dê çê bîtin. Tişt çê nebûye. Ne kehreb çêbû, ne av çêbû, ne neft çêbû. Ev e çar sal ez neftê dikirim. Celîkan celîkan. Jin dê wisa bo xelkê îdare bît, îdara xelkê dê bît, dê bo xelkê qetiyet yan yanî tişt her giran bibît û şol nebît, ratib nebît. Moseyda eger muhafizê Dihokê, qayimqamê Dihokê li ser dikandaran negerin, tiştî giran nekin, he dê tişt giran bîtin. Ez vê gavê dikandar im, ez diçime ser tiştekî kirim. Eger kes hukmî li min neketin, Du hezara faydeyê lê nakim, di deh hezara faydeyê jê kem. Dîvçûn nîne? Ne dîvçûn nîne, muraqibet nîne. Debît lijne bê te sîkê da bijte bira te bû çî dî edgê re bitlê zeytî kire 5000. Dî alem tirsiya behecî dikanet erzaqa li vêrê fûl bû. Xêr e wela gotî erzaq de giran bîtin bitlê zeytî çû 5000 a. Yani tirs ê xiste dilê şehbî xirê da alem xir mişewiş bû. Şevî diş min sakire êxbara gotî bira bû şeş heyva erzaq me xezna hey kes xwe mişewiş neketin. Yanî serê tirêka li ber feqîr û hejarî bezir bûn. Kes tê nageytin. Ev e dikandar in tiştî giran dikin yan jî bazirgan in, tacir in? Ne wala seyda dikandarî ne bazirgan in. Bazirganî ji kî ne xir mesûlet giregire ne. Mesûlet giregire ne. Ma bazirgan kî ye? Xir mesûliyet gire gire ne. Erê walla. Di çil halê feqîrê yet yanî heke vî dest û darê bimînît her tişt giran bît û şol nebît di çil êt. Eger hosa biçîtin feqîr dê têş çîtin. Bez dê zengîn serkevîtin. Erê walla. Bo zengînê bi qetê waş feqîrî niye. Zikê te ra gal zikê birsî niye. Em hemdulillah ez qetî nim. Rizqê xwe peyda dikem. Bes ez hindek got niyasim nan niyet mala xwe da bixwin. Di ser feqîra xwe ra min ê bi dil Hevalê xwe disozîtin. Hevalê min ê tête def min, zistanê gotî bi xwedê min ê pêçêna bî celîkanekê gazê bikirim. Min ê pêçêna bî bitilekê zeytî bikirim. Ê ser xwe re mirivî dil li hevalê xwe disozîtin. Yekî wekî min de şit qetînîtin. Rengê hindek kes kirêdar bin an nexweş hebin. Bi xwedê hey kirêdar e, yê hey nesaxê di desta de. Yekî li ez xwe kirêdar im. Kurê mesûlekî serî wî dê êşîtin, dil teyare siyar kin bo Elmanya. Bo Elmanya. Min eve şeş sal e heft sal e min divê didanê xwe çê bikem, me pêçê nabî didanê xwe vêrê çêkeyn. Taxmekî her taxmekî me pêçê nabî çê bikeyn. Eca ya bi zehmet e. Çend paxvîn di pitir qehra xwe ne wala Seyda dest xweş sipasiya te dikem ya bêşûle axiftin ya bêşûle. Çu pêve nayêtin. Heta ez pê dê bû te paxvim çu pêve nayêtin. Ez hemal im Seyda. Ha? Yênîge sed kîlo xwede êkonî va deneme. Êkonî va wallah. Wallah el-azîm. Mesela çi bikem mecbûr im. Dahatê te yê rojane çend e? Tu çendê pareyê tişê kom key? Ez? Hema hema çend bîr ez bêjim elhamdulillah. Ara zanî. Eyalê min jî nesaxe. Ha? Eyalê min nesaxe. Sar alê. Wallah xweşî kamir rojê deh car sar alê tê tê. Wallah el-azîm. Ez ral te nakim. Tu tişê îdara xwe bikey vî dahatê rojane? Ha? Na wala ne bes bes mecburim. Erê walla. Ez zanî. Ez çi bikem mecburim şûl kem. Heke şûl nekem bo min naqetî ez. Baş e. Rojana te dibîte 30 hezarek yan 25 30 hezar. Na wala ama roja ma çend bîr ez dibînim elhamdulillah. Ez zanî. Spas ya te. Şêx xwe pê îdare ke yan ne? Ez? Na wala mecburim bikem xal. Wala mecbur im. Ew roja tu tu çê rojekê neheye şûlî neheye dewam neheye şûlê xwe? Heke neheye me şûlî mecbur im çime şûlî. Ehlê min ne sax e mecbur. Rojekê tu neheye şûlî ne sax bî tu ne şiyayî di çi çawa bî? Heke ez ê ne sax bim ez nahêm. Ez nahêm. Ezanî enayim. Mecburim enayim. Hîlek bişte ma re şûrî diçim. Ne ne naçim. Û çi milet nînin tu şinî ku tu bêjî ez xwestinê naçim xwestinê bo bo kesê bikem. Tu serokê hikûmetê yî, te divê dê çi xwestinê key, dê xwestinê bo miletê xwe key. Hema wekî moça gîro dibîtin seyda ez bêjme te yanî sadê 70 şol sasta dibît. Xwedî di gelek gelek zehmet bû di rastî. Xizanê vî wez'î şo nîneke mîthal û tiştî giran e di gelek bi zehmet bit yanî. Li vêrê tu kar dikî ez min divê bizanim bijim ka dihatê te yê rojane çend e yanî yewmiya te çend e? Xwedê seyda ev xwe rizqê ser Xwedê ye ev xwe şûr gelek kêm bûye û ne şert e. Îhtîmal li vir gavê meselen ez kirîdar im ez hêvî 200 hezar dem ji bîrê avê karabê malê dê avê dî bes şûr gelek kêm î. Îhtîmal e tu 20 rojê 200 hezar şûr nakey. Em jî wekî bijîn diyarê xwe tu dayî birêve diber. Şûl nakî birê name gelek kêm bûye şûl û tişt jî giran bûye û tişt ne qedî bes li Dûk yan Kurdistanê tişt hemî alemî hemî canî giran bûye. Bes weke vê şûl gelek zeîf bûye, dolar giran bûye û tişt giran e bi çekê bo me dest naêt. Xasê em jî wekî xwe nisaxin û em kirîdar in bi çekê me dayî birêve diber. Ev di çawa bi we qet yê mesela te tu kirêdar î, te erzaq divê, te gaz divê, te hemî tişt divê yanî dê bo te qet yê ku dahatê te yê kêm bît û tiştê giran bît. Xwedê seyda bi xwe naqetî te bi tehdaya em birêve dibin ev mesedî û camîrî jî seyda muhafız eyte der ez sîkê digerê digevadî jî hatibû gumrik heşkatî behsê erzaq dike veqirê çi bi destê nîne. Ev xir ser tacir e çin. Tacir bi çekê bi îhtîramatê bo wan e. Ez xulama xirab im, misilman e. Lê bi çekê bi rehm hebe, bi çekê tişt erzaq min harîkarî feqîrê biket, harîkarî amilê biket. Ew xudanê îcarê bi çekê harîkarî amilê gebit, heyvek nebit, çike sadê biket, îcarê te xwarê bi çekê wê borînit. Gevê meselen yani vê bi çekê harîkar bin navê me em em xwe em kurd vê bi çekê harîkar bin. Lê bi çekê em bi rehm bin, em misilman in. Bi ce feqîrê Elê Seyda Muhafidê çi ket? Heke xudanê erzaqê giran ket, xudanê ew dî giran ket, zeyt û ştos ma ew ê car giran kir diçi ket ew. Ev giraniye bi destê kê ye, kî vî tiştê giran dike? Xwedî ev tişta am giran bî, ne qedê bi destê me biçime hikûmetê ya anî muhafidê am giran bî, canê xir tiştê giran bî. Bes vê piçekî tacîr me yanî mehterama piçekî harîkara xelkî bikin û vê piçekî hev jî gumrik jî harîkara tacîr kir de feqîr piçekî bijît. Yani vê me me êkê heye seqet e. Xula min kurê min seqet e yanî ilaç bê vêt îcar bê vêt vica em jî te'de birê vet elhamdulillah em jî dikot bijîn qetiyet qetî te'dayî. Bijîn tişt heke wisa her giran bimînît yanî hîndeşên îdara xwe kem taybetî bo meha Remezanê ku xelkî gele erzaqê dikirît gele tiştê dikirîtin yanî eger tişt wisa giran bît dê ev Remezana çawa bî dê xelk şit îdara xwe kem. Xwedî di gelek gelek zehmet bû di rastî. Xizanê vî wez'î şo nîneke mîthal û tiştî giran e di gelek bi zehmet bit yanî. Tu bêjî eger yanî çareserî dibîte çi eger her tişt wisa giran bît yanî çareseriyek heye yan ne yanî yan bêjin tiştê me hemî ji derve tê destê me danîne si'ir çawa ye? Xwedî tiştê de ez bijim te exlebî tiştê me ji derve tê bes muşkile erzaq canî xir giran bî alim xir giran bî ne bes Kurdistanî ez bijim te bes heke eger biçekî Gumrik harikara tacir bike, tacir bi çekî harikara feqîrê kir belkî tişt yanî birêve dibit yanî ew dê harikarî feqîre bike çikî tişt erzan ken. Bo çi şûl nîne yanî bo çi întêne verê şûl nîne eger çi meselen bo çi şûl wisa kêm bûye? Xwedê seyda weza hemî ew wê hatiye. Ne be qedî bes li Dûkê an Kurdistan weza am wisa ye. Û wekî dibêjin kevte bi serê feqîr û xesan dikerê darî. Ji em jî wekî dibêjin van dayê birêve diber. Em bijîn gelek cara behsê te kirin ku mesela nav cîhanê ya giran bû yan dolarê giran bû yan jî yanî gelek an şerekê çêbûyî bo nimûne nûke şerê Rûsya Ukrayna ji ber hindê dibînî mude bo mudeyê tişt giran bît taybetî kelûpelên xwarinê û sotemenê yanî eve ya bijîn ya rewa ye her mude bo mudeyê hêcetek yan bihaneyekê tişt giran bît û li ser xelkî bîte bar giranî. Destpêkê ez xêrandina televîzyona hewe dikem, xêr bihên ser çava. Seyda bi rastî eve çi ado çî nebûye ev tişte. Yanî naçê bîtin Ukrayna û Rûsî lê kevin tu li vêrê penzînê giran key, tu zeytê giran key, tu orî giran key. Eve nîne li dinyayê xirê. Eve her ev xwe yê hû dikene he. Eve herba nefsê gel xelkê dikin. Şerê derûnî ye. Piştî ji dest dana du kirsîka behdînan ev ê hû dikene. Herba nefsî ye. Hema kurt û kirmaç. Rastî. Dazanî. Û çi milet nînin tu şinî ku tu bêjî. Ez xwestinê naçim xwestinê bo bo kesê bikem. Tu serokê hikûmetê te divê dê çi xwestinê key dê xwestinê bo miletê xwe key. Wextê koronayê de li Yunanê du roja bi tenê qeyranek dirust bû. Reîsê Yunanê hate ser televîzyonê her du çava kiregirî gotî ka min çi heye ez dê van van qeyrana xwe re ser hewa rakem. Çi min mal û emlak heye dê xwe re firoşim bes di hewa ji van qeyrana xilas kem. Ev jî naçite hindê ku meselen Rûsî û û Ukrayna lê keftin an qenc a xirab ev tişte nîne. Ev hema li vêrê tacir hinde taciran yê bi keyfa xwe yê zeytê giran diket yê hêkê giran diket hêk alemê te dîtiye hêk kir bi Ev bi xwe delîve dibînin. Ev hemî tacirên xwe dikene hew û penzînê giran dikin û ke dîv çûn jî nîne kes naçî nabê tê tu biçî û dike an qeç xirab her yekê bi keyfa xwe ye bawer bike zeyt ya mesûla ye. Bi xwedê penzînxane bi xwedê mesûlan e. Bi xwedê muwelîdeyê mesûlan e. Ev tişte xirî mesûl e. Çi tiştê feqîrî nav vî tiştê de nîne. Yanî mihafizê Duhokê meqûl e tu neşê hizarekê ji em pêrê muwelîdê vekey. Xwedê qebîl ket em pêrê muwelîdê bi 18 hezar û şûr ne wes heke dikana min hê. Dikana min hekê. Ez ê betal etal im. Yanî şûr nema. Bi xwedê me emîlê me nîvek çûna Ewropa. Bi xwedê nîvek bi xwedê Yilmaz serê xwe çêdikin. Bi xwedê pêçêna wî dibihêtin 5 lîra bide li serê xwe. Bi xwedê gelek car min serê çêkirî bi deyn. Bi xwedê gelek car ka birê hatî yê gotî bira şermê derkevî min bi xwe re nîne ez serê xwe çêkim. Min dinya ser kesî min serê çêkirî bo xêra xwe. Vêca ev e ev e ev ev axiftina hemî Ukrayna û Rûsya û nizanim çi ev tişta xurt dire wenî ne naşte mêşkê min de min qenae ji vir tişta nîne ev e xurt tacirên hût kene hew û hema ewan vêtin alemê demirînin hema bila bînin penzînekî me de bikin bila jehrekî me de bikin me xwe ji xwe xilas kin û ew ji dê mirtah bin em ji mirtah bîn. Em bêjin gelek car lijnê dîvçûnê di qayimqamiyê bo nimûne dê çi seredan hindek dukana ken û an mesela hindek dukana dê ezil ken. Tu dibêjî ev e yanî dukan in tiştî ser xelkê giran dikin yan jî hindek bazirgan in yan jî bijîn hikûmet egerê sereke ku tişt giran dibê? Seyda hikûmet egerê sereke ye. Egerê sereke ye û nebîne ev e dê mesela dê qayimqamî çite dikanekê bez bû wêne dê sawer ket hê me dîvçûna vî kobroyê kir. Bila bihên dîvçûnê bikin bila rojane şûla xwe bikin ew ê bila spêrê dest pê bikin vê dikane dikane bila bila deh dikane ku ezil bikin dihûkê paşî bila tiştî girin kin. Bes ev e ev e hikmete hû dikede seyda hikmete û tacir in û mesûl in. Kesê dî nîne. Kes kes oha vê gavê ev e ez ez heloq im ez neşêm ji def xwe rabim serî bikeme 10,000 15,000 20,000 ez neşêm. Te zanî heke destê hikmetê digel min nebît. Ev hikmete hû dikete hew û mesûl in û bi keyfa xwe yê her yekê bi keyfa xwe şûlê xwe diket û her yekê bi keyfa xwe tiştî difiroşît û dîv çûn nîne. Bijîn her çend mindekî dibînî yanî mûçe jî texîr dibît yan jî lê birîne yan jî meselan texîr dibît. Yanî bijîn ev gîrobûna mûçeyê çend karîgerî li ser şûlî heye bo nimûne şûl zeîf bûye yan ne? Seydo şûl gelekî zeîf bî. Yanî wextê wextê mûçeyê dane xelkê bawer bike şûlê min jî yê baş e. Bes heke mûçeyê nedet xwedê şûl nîne bedelî meselan dihêtin pirçê xwe çêke dê pare dete min dê çîtî pare dete bi tiştek dete min nan dete bi kîloyeka tamato bete nav aîlê xwe de. Dê digehî ev e ne ev e çi tişt edî hindê ve nîne eleqet hindê ve nîne. Ratibî jî ev xwe şê ratibî dan. Yanî vê gavê hikûmeta herêmê şêtin bey Bexda mûçeyê bidet. Çikî yê hey ev e gumrikê Îbrahîm Xelîl e, ev e miror, ev e zarîbe. Yanî bawer bike xwedê ez çûm min çûme zarîbê wê diyê. Yanî min gotiye heke bes ev e ev e şên heyvekê mûçê xelkê bidenê. Yanî ev e şên bey Bexda jî biden ha. Şên e şên e şên bey Bexda mûçeyê biden. Bes naden seyda naden. Naden ew bes bi xwe li vê tu li vê miletê we bidemirî tu hema ev. Dema yek pisyar em bijîn eger şûl nebît ratib jî texîr bibin û tişt ciyê giran bî dê xelk çawa îdara xwe ke dê xelk çawa jî dê çawa jiyana xwe derbas ke yanî tu nabînî ku dê pitir tawan nav civakî de peyda bin pitir xelkek dê qesta ji derve ke pitir dê arêşe çêbin yê di komelayetî. Belê Seydo fiilen fiilen wisa fiilen dê arêşe çêbin dê dizî çêbin dê yanî dê bi êk û du kujin ser û porey. Û alem jî her du milo çite xaric xwedê wekîle a eve mekteb bi rexm vay eqalatê eve gelek birêderêd me hatin xaniyê xwe yê dunewêrê hovînê dê çît xaniyê xwe dê firoşît dê çît dilê dilê me ji Kurdistanê re reş bû xwedê wekîle xwezî ez kurd nebama xwezî ez kurd nebam yanî dilê min hit dê ji vê Kurdistanê reş bûy bes rêkek hebe ez do çim xwedê wekîle do eylê xwe bem û do çim bes min çi rêk nînin dêdgehê an ne û û eva jî rêkê li alemê girtîn yanî were alemê kiriye naveyl û nawl û bizmara da zanî an ne yê ne Ne tu rotibî alemê de alemê. Ne tu wezî xweş dikey. Yanî dihêne ser televîzyonê de em bêjîn ba biko belkî dê dilê xelkê xweş kin. Dihêne ser televîzyonê axivin re'sen re'sen dê sîkê kena sifir re'sen dê zeqa alemê kena sifir. Sekê rojane rojane xelkê xwe sijîtin. Wekî wî gencî dihî feqîrî xwe sotî, serwadî xwe sotî. Serwadî pê çê nebû mala xwe bi xudan ket rabû xwe sot. Dê bînî were henê kobrakî xwe kuşt, yekê yê dî li wer henê yekê xwe xendiqand. Ev xwedê qebîl nakin, bila bihêne bila bihêne ser xelk, bila bila xelkê xwe razî kin, bila çavê xwe xelkê xelkê xwe bikin. Boçî hû dikene he ber çê? Ev entîxabatê bihêtin dê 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 ana pitir pitir ew da ketin. Bila wel xelkî bikin. Bila wel xelkê em çavê xwe xelkê em bila rot bidene alên bila şerîka derêxin bila me'mela ew dîken bila ev gencê me çî bi xwe şûl ketin. Sekê xwedê wekîle ha gencê ser şerî bi xwedê wekîle tu lê bigerî êkî hizarek berî te dîne. Xwedê qebîl naket. Xwedê tête def min xwedê wekîle yê serê xwe çê diket xwedê bête min du hizarê teyîn. Cihêl cihêlekê sportê keşxe dê bêt xwedê min du hizarê teyîn. Ez ê çê dikem. Yanî ez bêjim bila babo gunhe gune bes em he pindê ve nabîn. Me gotî babo kurdînî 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 jî ew lê kir he. Ew li kurdî nekir hedê Allah dê. Helbete piştî bilindbûna bihayê dolarî bihayê kelopela di bazarê de bi giştî giran bû. Belê niha jî yanî em bînîn roj bo rojê hindek tiştê heyî giran bîtin. Niha de çi giran bûye? Yanî ev e mesela min jîn ji dihî were çi giran bûye? Xwedê seyda ama zeyta giran bûy pîçek û ya ji min ve ar. Ev tiştê dî ez pê nehesîm. Hemî tişt wekî xwe ne. He, sing jî singê mirîşkê ya ji min ve ev jî ji Ukranya dihat. Sing piçekê giran bûy. Bes pa ne gelek rastî. Yanî kartonê ya 10 kîlo ya ji min ve 2000 ê çûyne ser. He, û arî yê 50 kîlo ya ji min ve 5000 ê çûyne ser. Yanî ne li vî hedî. Bes rastî zeyt piçekê ya giran bûy. Belê. Ev giraniya vê domahekê eger çi ne? Meselen eger ev şerê Rûsya û Ukrayna behs tê de kirin yan egerekê dî heye yan meselen bijîn bo nimûne bazirganan ji dev xwe giran kiriye yan bo nimûne bac giran bûye li bijîn xalên sinorî yan çi eger hebûye? Xwedê seyda nisbeta zeytê rastî mezderê wê ji Ukrayna têtin. Tête Tirkî. Vêca Tirkî meselen tebîet ketin bo va şerîka meselen dê yekê kete marka eltonsa yekê kete marka zêr yekê kete marka hespê reş bes pa ev vanê ke mewcûd yanî xirya xezinkiriye ema axleb tacirê me yê girankirî rastî şerîkata yê girankirîn belê. Em bijîn nûke wekû diyar e yanî şûl yê lawaz e yanî delî şûl nîne û ratib jî texîr dibin. Yanî ev e nabîte bargiranî bo xelkekî ku xelk gazindaş naket meselen bo nimûne şewe ku bo çi tiştê giran bûy. Bo çawa yanî? Yanî xelk gazinda diket ku ev tiştê heye giran e ma pê çi nabît? Ekîd çawa yanî rastî zeyt gelek giran bû seyda bitlê wê me ya êk liter me da bi Du 750 heta sê hezara. Nike vê gavkê teqrîben çar hezara şerîkê têtin. Yanî li çar hezara bi çar û tişteka li şerîkê ye. Bitlê zeytê ya êk litir e. Nûke şûl çawa ye? Yanî em bijîn piştî ev her wextê mide mide em bînîn tişt giran bû bi taybetî piştî bilindbûna dolarê. Yanî xelk an bijîn şûl zeîf bûye an ne? Yanî ev karîgeriya xwe hebûye yan ne? Xwedê Seyda şol gelekê bi ser û ber bûy. Ema alim bara bitir rastî erzaqê dikerîtin. Ew jî bara bitir zeytê rastî. Yanî xelkê me piçek çavtirsiyay bû ji ber vê giraniya zeytê. Heke tiştê dî wela teqrîben heta hedekê baş e. E. Bes pa zeyt jî îşala dê ew dî bîtin. E. Ya ji min ve dê erzan bit piçekê. Heke em behsê bihayê zeytê bikîn, hewa çi deng û bas hene an ewa çi Meselen tiştek heye hîn çi dizanin ku dê erê dê girantir lê dê erzan bî dê her wekî xwe minî yanî xelk gele pisî re hindê dike dikanê dê zeyt çi lê hê dibîte qeyran yan ne. Xwedê ya ji min ve hosanî ne seyda. Ez gavka dîtir jî gel şerîkê axiftîm ya zeytê. Ya ji min ve ya ji min ve dê bin 4000 da bîtin. Vêca ka sê û nîv in ya bitlê êk liter. Sê û nîv e sê û 750 ye halî en. Ev ev dewr û bere ne. Belê. Bijîn xudanê di markêta û dikana gele ca gazinda hindê dikin ku barê wan a jiyê giran e neşên tiştê xwe erzan kêm bidene xelkê. Bo nimûne meselen kehreb di ser wan a giran e, bac û rusûmat giran in, kirê dar heta du mayekê. Ev e bûye eger ku hîn şûlê we lawaz bît yan hîn neşên tiştê xwe erzan kin û bûye bar giranî bo hewe? Xwedê seyda heqîqet ema xudanê markêta yanî ez çim bijime ta sadê 80 nike. Yanî hema yê şol dikin, bar bike, bo baca ye, bo zerîbata ye û xudanê milkî meselen dolar 140 û tişteka ye. Kahreba muwelîdey me bo nimûne min 25 sî hempêrê teyîn behsê xeberî 500 hezara zêde me muwelîdey. 500 600 boya Amed çin. Ama bu va tişta çî. Erê wala. Yani eve jî bûye eger ku tişt tişt nîne tişt yê giran bît yani tişt nehête xwar. Ekîd çawa çawa. Yani meselen min berîngê min îcaza xwe min nît kir bar bike 100,000 neçûn. Yani ema hinde heftê heştê zar heta sed hezara. Vê gavkê min ez îcazê nît kem ji milyonê diborît. Ku her du kare ji milyonê diborin. Ekîd jî xer hikmet sebebe yê vê tiştî. Hikmet ev tişta giran kir. Bijîn bar giranî belê. Belê. Bija ekîd vêt hikmet yanî îlacekî lê bike. Tunda tişt piçekî minasib bît. Heke wela hez min îcaza xwe nîkir 100,000 a. Meselen kareba min 100,000 hatin. Behsê xeberî kareba min nema welde behsê xeberî pênc şeş hezara bîten bêr ekîd ez jî dê tiştê xwe erzan kem. Heke milyonek min da kahrebê û min milyonek da îcazê û ekîd dê tiştê xwe giran kem. Bo min dest nadet. Em bijîn wextê moçe gîro dibît yanî eve çend tesîrê li bazarê dike? Hema wekî moçe gîro dibîtin seyda ez bêjme te yanî sadê heftê şol sista dibît. Yanî heftê sadê şol sista dibin. Manê ema xelkê me sadê heftê hîviya ratiba ve. Sadê heftê muwazif in. Dumayek pisêr em bikin yanî nûke bijîn xelk daxwaza tiştî ke deyn yan bo nimûne li defte te deyndar hene ku gelek deynê te ma li def yê kevin bît an meblexekê zor bît yanî bijîn ameten xelk deynî diket yan ne yan jî şiyan hene tiştî bikirît. Xwedê Seyda evê evê meselen muwazif bîtin yanî ax sedê heftê yê bi deyn ben heta ratibî werdigirin ça nînin mişene. Hema evê muwazaf xerî pîviya ratibê ve bira mandê. Feqîrî bide te çi? Bide te tiştê xwarinê, bide te tiştê heqê karebê, bide te kahreba am, bide te ya molîdey, bide te ma bide te çi nede te çi? Dolar jî ev dolar e ew. Ew jî feqîrî pîviya ratibê ve herê wela dê ek yanî bêjme de 70% vê gavkê bi deyn ben. Muwazaf ha. Mecbûr in jî feqîr e wela em deynê. Hindek hene ku deynê we çend sala ma el def û neşêm de. Xwedê seyda hindek teyn hema yê sotîn hema nedayne ne çend sala. Hema nînin hema dibêjin bi Xwedê nînin dişkîrê deyn. Gelekê teyn hema nedayne bi Xwedê hema me yê me yê têlayne wisa hema me yê efîkê ma çilekê. Gelekê din seyda yê dixwazin tu şinka behsê deynî dikê bi Xwedê. Nîne bi Xwedê rojê îhtîmale dihayê têne vêrê. Bi xêra dê bavê xwe an pitlekê zeytê bide min, an qudîgeka şîrî bide min, an ewêkê hevazeyê min hîn ez bi eyalê xwe bikirim. Yanî di min şen e. Gelek jî ne kêm. Bînerê têja beşdarbûyên bernameyê evro dibêjin, rewanîne nakokiyên herdu partên desthilatdar û Her du hikûmetên Herêma Kurdistanê û Iraqê xelek bacê bidet. Belku pêtiviya hikûmeta Herêma Kurdistanê pêdaçûnekê di siyaseta xwe de biket, ji ber ku pêtiviya hikûmet xelkî bi xwe dan ket, ne xelek hikûmetê bi xwe dan ket. Ta bernamekê dîtir bi xêr û xweşî bimîne.